Di çarçoveya hefteya werzîşê ya Ewropa de li Diyarbekirê serpira dehderî organîzasyonek hat li darxistin û bi rêrismekê pêşwazî li hefteya werzîşê ya Ewropa hat kirin. Di rêrisma vekirinê de serşewirmenda Serokkomarê Tirkiyeyê Gülşen Orhan, parêzgarê Diyarbekir Münîr Qaraloglu, parlamentera AK Partiya Diyarbekir Oya Eronat bejdar bûn û balkêşandin ser girîngiya werzîşê û amaje kirin ku divê xwezaya Diyarbekir a ji bo werzîşê guncav e baş were bikaranîn. Serşewirmenda Serokkomar Gülşen Orhan anîzmên ku werzîş bo civakê gelek girîng e û divê di warê werzîşê de derfetên baş werin pêşkêş kirin. Em dixwazin zar û sporê naskin, civakiyê naskin, xeber den û hev binasin. Sporê çan bêjin aktivîte yê doğayê yê çawa bêjin yê cida binasin. Gel sporê müzîkê û kültürê binasin. Hev bicivînin. Di organîzasyona hefteya werzîşê ya Ewropayê de ji bajarên wek Şirnex, Colemêrg û Wanê tîmên raftingê bo pêşwaziyek taybet di çemê Dicleyê de xwenîşandanek kirin. Di pêşwaziya raftingê ya çemê Dicleyê de hem tîmên jinan ên raftingê û hem jî tîmên mêran ên raftingê ketin nava rikeberiyê de. Gereken burada değer manzaralar. İşte Dicle, işte Diyarbakır, işte rafting. Avrupa spor. Di dema rikeberiyê de werzîşkar li gel tîmên xwe ji bin pira dehderî derbas bûn û ev çalakî rastî eleqeyeke baş hat. Werzîşkaran keyfxweşiya xwe bo beşdariya pêşbaziya anîn zimên û amaje kirin ku ew dixwazin navbera tîmên Diyarbekir û tîmên bajarên wan de hatin çûn zêdetir bên kirin da ku xwezaya hevdû bêhtir binasin. Em ji Şirnex bê şebabê hatin, em evreke em ê tane Diyarbekirê. Serpirê em bin avêra me rafting kir. Gele başborî xelkê Diyarbekirê em gele law rakirîn û deynan. Xwedê ji we jî razî bît înşallah. Em derece duê de borîn. Em gelek keyif xweşin. Ser navê Şirnexê hatine li çemê Diyarbekirê Diclê de em raftingê dikin. Avrupa Spor Haftası roja wa ya îro heftiya wê ye li hemî cîhanê va qutlama dikin. Hefteya werzîşê ya Ewropayê ku 23 îlonê dest pê kir dê heta 3 îlonê bidome. Di dawiya şahiya hefteya werzîşê ya Ewropayê de tîmên raftingê yên beşdar xelat wergirtin û werzîşkaran piştî rêrisma dayîna xelatan li ser pira dehderî wêne kişandin û bi cil û bergên xwe yên werzîşê govend gerandin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.